Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê heftemîn Kongreya Partiya xwe ya Asayî ya Diyarbekirê li dar xist. Endam û rêveberên AK Partiyê beşdarî Kongreyê bûn. Di Kongreyê de Parêzer Muhammed Şerîf Aydin wekî serokê nû yê bajêr hat hilbijartin. Serokê giştiya AK Partiyê û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi riya vîdeo konferansê beşdarî Kongreya Diyarbekirê bû. Erdogan got heta ku ew gihiştine vê qonağê ji gelek astengî û dafikan derbas bûne. Erdogan bilêv kir ku hindî zemîna piştgiriya rêxistina dabeşkarkên bibe, li Herêm û Tirkiyeyê aramî jî zêdetir dibe. Parlamenterê AK Partiyê yê Diyarbekirê Mehmet Mehdi Eker got heta ku kuştin û zordestî hebe de li hemberî wan jî têkoşî vê dayîn. Lê piştî ku ev pirsgirêk hatin çareserkirin, dê bi qanûna bingehîn ya nû pirsgirêkên Kurd û Tirk û 83 milyonan werin çareserkirin. Pirsê me ê Tirkiye wê bi çi çêbibin? Wê bi qanûna bingehiya nû bi wir ve ji nû ve bi tasewwurek çêtir, bi tasewwurek baştir, bi tasewwurek danê qençtir bê çêkirin. û di wê tasewwurê de ekrat jî, etrak jî û giş çi heye 83 milyon evana giş wê bi hev re çi pirsê wan hebe di wir de wê derc bibe û di wir de wê çareser bibe. Peki o zaman tüm telefon Di Kongreyê de bi vîdyoyan behsa xizmetguzariyên ku ji bo bajaran hatine kirin hatin nîşandan û ji bo berdewamiya xizmetguzariyan daxwaza piştgiriyê hat kirin. Endama desteya rêveber û biryardar ya navendî ya AK Partiyê Zeynep Alqış jî dazanîn ku AK Partî dê li ser cîbicîkirina nirxên demokrasiyê li ser reforman xebatên xwe berdewam bikin. AK Parti her dönemek ser reformek dîçet ki yani em bên reform ne bes hinek edici her daim ji bona millet ji bona devlet ji bona xalqê xwe her daim reforme zêde pêş vedibe. Şu alî ve jî ev anayasaya de jî mafê ser jina ser demokrasiye ser haqqê mafê herkes yani haya haywana jî haya ev ser dünyayê tabiatê de ki nefes distînî velhasıl mafî êwerecî. yerini sürmemek için 7 müvede AK Parti Partiya Herî Mazin ya Tirkiyeyê ji sala 2022 ve di hemû hilbijartinên ku beşdar bûye de bûye partiya yekemîn. Lê belê li gorî encamên rapirsiyan ji ber rewşa giran ya aborî û pirsgirêkên mafên mirovan rêjeya dengên AK Partiyê kêm dibin. Rêveberê Herêmî yê rêxistina navbenda giştî ya AK Partiyê Alatên Parlak amaje kir ku ew bi kongreyan rêveberiyên xwe nû dikin û ji bo pêşvebirina demokrasiyê dixebitin. 90'lı yılların gençliği olarak konuşuyorum burada. Dema ku em salên 1990 tînin bîra xwe, em dikarin bibêjin li ser maf û demokrasiyê AK Partiyê gelek gavên şênber avêtin. Pêvajoya amadekirina qanûneke bingehîn ya nû dest pê kiriye. Ez di wê baweriyê deme ku dê AK Partî gavên nû biavêje. Em ê qanûna nû bi hemû aliyên civakî re nîqaş bikin. Ka daxwaza kê heye, em ê guhdariya hev bikin. binasını kazandırdığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rêveberên AK Partiye amaje dikin ku partiya wan bi reform û xizmetguzariyên ku bi destê şaredariyên wan hatine kirin piştgiriya welatiyan girtiye. Şaredarê navçeya Rezan Hüseyin Beyoğlu got ji bo aramiya welatiyan partiya wan gelek gavên demokratîk avêtine. Tamamı demokrasiye, tamamı huzuru, güveni bu vakta ku Sayın Cumhurbaşkanı mehat görevi bu viravan huzuru, bu van xoşişe bu. Di Kongreyan de AK Parti piraniya rêveberên xwe nû dike û dixwaze ku bi rêveberiyên nû xebatên hilbijartina 2023yan ji niha ve bide destpêkirin. Serokê nû yê rêxistina Diyarbekirê Muhammed Şerîf Aydin got dê ji îro pê de ji bo hilbijartin û qanûneke nû bixebitin. Bi teşkilatê xwe em ji bo seçimê hazirî bikin hem jî ji bo süreca anayasayê ji bo gelê memleket qatqiya me ku hebe em ê veya bikin. Kongreyên Asayî yên bajar û navçeyan bi dawî bûn. Di 24 Adarê de dê heftemîn Kongreya Mazin ya Asayî werê kirin. AK Parti di kongreyên xwe de duruşma diriya ku tûpê bawerî de bimeşe bikar anî. Di kongreyan de peyam û gotinên İslamî zêdetir derketin pêş. AK Parti dixwaze bi dînamîzmeke nû hêza xwe ya berê kom bike.
لی تاوی روشا گرانیا آبوری و روشا دموکراسیه ده چقاز بسر بکوه او ندیاره. حسن کسن، کردستان 24 دیاربکر.